Ve mijare dikel berez Metin Pîranî sekreterê giştiyê Hereketa Azadî bikin ku li Enqereyê gelmeye berez Metin Pîranî barbaş tu bixêratî ji bo Kurdistan 24 îro veseredana partên siyasî yên Tirk yer. Sibê jî civînên we seredanên we wê berdewam bin. Ve îro de got tu bêjin xwe da behsa çi kir, daxwazên we çi bûn, têbîniyên we çi bûn, bersivên wana çi bûn? Belê. Xoş bin, di nava xeyê de bin. Wekî hûn jî dizanin û anî ziman îro û sibê em ê rêzeserlêdanên partiyên siyasî Tirkiye bikin. Ji ber ku em daxwaz û hêvî dikin zimanê Kurdî bigêje asta statûyekî fermî û ji ber vî jî danûstandin û diyalog lazim e, daxwaz lazim e. Em jî wek Hereketa Azadî her wiha hezkurt, hezkurtûn dizanin saziyekî sivîl û cuda ye. Bi hev re em serdana ev her sê partiya kirin. İnşallah sibê jî em ê partiyê dî jî ziyaret bikin. Ji ber ku em dixwazin zimanê Kurdî li Tirkiye û li seranserê Tirkiye û bi taybet li Kurdistanê statûyekî berbiçav bi dest bixe. Ev hevdîtinana, ev dîdarana li ser ev amace bûye. Başa. Sibê jî wê seredana partên siyasî bikin, ez bawerim HDP'ye Gelecek Partiye. Lê wê kengî seredana partiyên desthilat û opozisyonê bikin, bû nimûne CHP û AK Partiye. Belê. Sibihî em ê partiyê serlêdana partiyê Peşerûj bikin ku serokatiya Davutoglu'ye. Her wiha em ê serlêdana HDP'yê jî bikin. Îca em daxwaz dikin digel desthilatdarên Tirkiyeyê jî hevdîtînek bikin. Ev hevdîtinane tenê li ser zimanê Kurdîye fermîbûn, statû girtin û her wiha îro hûn dizanin zimanê Kurdî di asta bijarte de ye. Ev bijarte gelek nakokî bû xwe ve girêdayî. Malbat ditirsin, berpirsên mekteba yani mamosteyên mektebê ditirsin. Her wiha em jî dikevin tengasiyê. Ji ber vê yekî em dixwazin zimanê Kurdî bigêje asta statûya İngilîzî. Hûn dizanin İngilîzî di nav mektebên dewleta Tirk de weka mecbûrî ye. Yani her xwendekar mecbûr e ki dersa zimanê biyanî hilbijêre. İngilîzî jî divê astî de ye. Em dixwazin zimanê Kurdî jî herî kêm weka statûya İngilîzî bi dest bixe. Bi vê amancê ev belê îro em çûne partiyên siyasî sibê jî û du sibê jî ev ê berdewam bike, ev xebatana bê navber dewam bike. Lê belê divê em vêya baş bizanin. Ev ne tenê kar û barê Hereketa Azadî yan hezkurt e, hemî rewşenbîrên milletê Kurd, ronakbîr, hunermend, partiyên siyasî û saziyên sivîl mecbûrin divê warî de xebatê xwe rêk û pêk bikin da ku statûyekî fermî em ê bi dest bixin. Armanca me ya ewil, armanca me ya sereke, daxwaza me ya ewil jî ev e. Kag Metin, bersiva wan çi ba û partên îro we seredan kirî? Wana jî palpiştiya we kir, piştevaniya daxwazên we kir. Di heman dem de eger bersiva ve yekê jî bide, yani AK Partiye we daxwaz jê kiriye we mesij jê ra virê kiriye ku em dixwazin gel we jî bironin li ser vî babetê vê pirsê? Belê. Hûn dizanin wextê ku Tirkiye û partiyên siyasîyên Tirk dikevin hilbijartinê gelek vaadên mezin didin. Bi rastî van hevdîtinana em digel Ses Partî, Deva Partîsî, her wiha Xwedapare em ji viyane her sê partî jî weka me difikirin. Ev jî dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî yan jî statûyekî fermî bi dest bixin. Di vî warî de heman tiştan em difikirin. Sibihî jî em ê serlêdana Gelecek Partî yani Partiya Pêşerûja Tirkiye û her wiha HDP'yê bikin. Daxuyaniyên Partiyê Pêşerûjê çend roj berê ketiye rojevê jî Birêz Davutoglu bi xwe gotiye em dixwazin zimanê Kurdî li Tirkiye bibe zimanê duyemîn, zimanê fermiyê duyemîn. Nêzîkatiya HDP jî nekêmî Partiya Pêşerûjê ye. Aniha em dikarin bibêjin
gelek parti yani jî pre parti ve kamed fikirin duxwazin zimanê Kurdî statüyekî fermî bi dest bixin. Başa. Me daxwaz ji desthilatar jî kirin. Desthilatara Tirkiye AKP'ye hûn dizanin. Belkî di rojên pêş de jî em ê hevdîtinên digel wan jî bikin. Zor baş. Li Bakurê Kurdistanê Hekmetîn gelek rêxrawên sivîl hene, rêxistinên sivîl hene, herekeyên sivîl hene, partiyên siyasî Kurdî hene. Şima we bi hevra, bi yekdeng, yani hewl neda ku yekdengiyekê duruzt bikin, civatekê duruzt bikin, bi hevra seredana layanên siyasî hem yên Türk hem yên Kurd bikin, ji bo vê çendê yani bandoriya we baştir biba bu bi destxistina daxwaziyên hewe. Belê. Belê. Hûn jî dizanin, kesên ku me temaşa dikin jî dizanin, li Bakurê Kurdistanê bi çendin sal behsa yekîtiyê tê kirin. Lêbelê çarçeweya ev yekîtiyê nehatiye dayîn hetanî îro. Em wisa difikirin, em vek Hereketa Azadî, em dibêjin li ser zimanê Kurdî aliyên Kurdî û partiyê siyasî rewşenbîr û ronakbîr dikarin yek bibin. Ev yekdengî û yek alîbûn hege bikaribin bi awayekî rêk û pêk bikarbînin, daxwaz ji rayedarên dewleta Tirk, daxwaz ji yekîtiyê Ewropa neteweyên yekbûyî, çünkü ev mafê zimanê Kurdî mafekî revayî însanî ye. Kes nikare beramberê yan jî li hemberê ev daxwazê bertekekî nîşan bide. Em vêya baş dizanin. Zimanê Kurdî, zimanê Kurd dikare milletê Kurd jî, aliyên Kurd jî Başa, Hekmetîn. Zimanê Kurdî dibe sedema belê. Hekmetîn, min du pirsmayne, evîdarim yani Belê, Kurdî guhtar. berzivan bide demê min Kurd e. Belê. Pirsayekên ev gelek ca Bakurê Kurdistanê yan Tirkiyeyê yani rexne ji dayû bavên zaroka têgirtin, ji Kurdan têgirtin, ew naxwazin zarokên xwe fêre Kurdî bikin. Bav kirmanca Kurd e, dayîk heman şêwe Kurd e, lê zarokê wan bi Tirkî de axve. Çima dibêje dayîk û bavên me bi Tirkî de axvin, ji ber vê yekên fêrek Kurdî nebûyne, kirmancî nebûyne. Yani çima Kurdên me li bu derê li Bakurê Kurdistanê Tirkiye hewl nadin eger ji qutabxanê ji dibistanê fêrî dersa Kurdî nebin, çima di xêzanê de di malê de zaroyên xwe fêr nakin. Bes Kurdî. Belê. Gelek bersif hene, gelek sedem hene ku mirov bilêv bike, lê divê pêşengî her millet, pêşengî her netev bi taybetî siyasetmedarin. Her wiha ronakbîrin û hunermendin. Wisa xuya ye siyasetmedarên Kurdên Bakurê Kurdistanê û ronakbîr û rewşenbîrên û hunermendên Bakurê Kurdistanê û kesên ku bikaribin bibin rol, bibin model rola xwe nelihîstine. Ev kêmasiyekî mezin e, tusu jî zarok û xortên menîne rast dibêjin, dê û bav divê Kurdî biaxivin, da ku ev jî hîn û fêrê zimanê Kurdî bibin. Lê ciwat û netev û her millet li gora pêşengê xwe dimeşin. Ev jî xuya dike ku hetanê niha pêşengê milletê Kurd rola xwe nelihîstine diwarê zimanê Kurdî de înşallah em hevîdarin û hewl didin hemî siyasetmedar, ronakbîr û rewşenbîr û saziyên sivîl ji vê rojê şûn de rola xwe bilêzin, da ku tesîra milletê xwe û neteva xwe bikin û zimanê Kurdiya şêrîn jî biparêzin. Dest xweş Hekmetîn, hevîdarim hemî ew Kurdên ku li Tirkiye Bakurê Kurdistanê ne Kurdî nizanin, kirmancî nizanin, di dahatî de di pêşerojê de kirmanciya wan, Kurdiya wan weke te paqij û xweşik bîtin. Dest xweş. Birêz Metin Pîranî, Sekretêrê Giştiyê Hereketa Azadî ku li Enqereyê digel me wî gelekî